Ji Stenbolê dembaş her wekî hûn dizanin êdî li him li Bakur him jî li Tirkiyê germ û gurrahiya hilbijartinan xwe berdeye nava kuçe û kolanan nava bajaran rojev bi temamî hilbijartin in hem li Bakur em bêjin rikeberiyeke tund heye hem jî li bajarên Tirkiyê bi taybetî li Stenbolê rikeberiyeke gelekî tund heye. Em ê digel Serokê Giştî yê Hudaparê birêz Zekeriya Yapıcı li Stenbolê bû îro we helbet mijara we tiştekî din bû lê hilbijartin jî di rojeva we de jî hene. Li Stenbolê we namzedek nîşan neda. Di nava partiyê de we nîqaş kir ku kesekî nîşan bidin. Hemû partiyên ku beriya hilbijartina di hilbijartinên serokkomarî de bi taybet bûbûn bereyekî bûbûn konsolîde bûbûn perçe perçeyî bûn belav bûn. Her kesî namzetê xwe nîşan dan partiyên biçûk jî nîşan dan. We çima Stenbolê nîşan neda? Me li Stenbolê 39 navçe heye me li her 39 navçeyî bi temamî me namzedê xwe nîşan da. Bi tenê li Stenbolê me namzedê bajarê mezin me nîşan da. Ne bi tenê li Stenbolê, li Enqera û li Îzmîr û li Bursa jî me namzedên bajarên mezin me nîşan da. Lê wekî dî li Stenbolê 39 navçe heye, li Îzmîr 30 navçe heye, li Enqerê 25 û li Bursa jî 17 navçe heye. Li van navçeyê bi temamî namzedên me hene. Em ê bi namzedê xwe û bi bi amblema xwe em ê tevî hilbijartina bibin înşallah. Yanê dernexistina namzedê bajarê mezin ne ku em di nava tifaqekî de em hene yan tinin lê me di nav xwe de nîqaş kir. Bi rastî me got ji bona ku rêjeya dengên me ew li ser namzedên azayê meclîsê tên hesabkirin. Me got em ê giraniya xwe bidin ser wê yekê. Bi rastî eger namzedê bajarê mezin bê nîşandan jî ew kesê ku belkî Di em bêjin di belediya şaredariya navçeyan de yan jî di azayê meclîsê de dengê xwe bidin me jî ji ber ku bêjin dengê Hudaparê rêjeyeke kêm e têra ku hilbijartinê nake heye ku niyet heye rayê xwe bide Hudaparê lê ji ber vê yekê nede nede. Me jî got ciyê ku wisa be em ê em ê namzed ê bajarê mezin em ê nîşan nedin li van her çar bajara. Wekî din çawa min got li temamê navçeyan namzedên me hene li temamê meclîsên navçeyan dîsa namzedên me hene. Li Bakurê Kurdistanê bi taybetî em dizanin yanî bi dem Partiyê re stêrkên we pir li hev nakin. Lê partiyên din yên Kurdistanî jî hene. Bi wan re hûn hîç ketin nava keft û lefteke tifaqê yan jî we niyet hebû yan jî teşebusek çêbû nebû? Na bi rastî em bi yanî em ti kesî re ne tifaqê de ne. Em bi tenê bi tena serê xwe ne. Me got em ê em ê vê camê em ê dengên xwe bibînin. Ji ji wan partiya ti teklîf nehat. Bi rastî ji me jî teklîf neçû ti partiyê. Bi tenê AK Partî teklîfeke ew kir. Piştî çend hevdîtina ew jî ew tifaq jî çêne. Hem parlamenterê me hem jî namzetê we yê Batmanê birêz Ramanli digel namzetê Dem Partî çûbû yariya futbolê. Gelekî deng veda, gelekî aliyê din pir aciz bûn. Ji hêla we ve tu acizî derneket lê we weke serokê giştî yê partiyê ew rewş bi giştî we çawa nirxand? Ne nexêr ma çi em yanî helbet em li welatekî dijîn em birêz Mehdî Öztuzun ew jî parêzer e. Namzetê me Serxan Ramanli jî parêzer e. Ez bi xwe jî parêzer im. Wexta me parêzerî dikir yazixana min û ê Mehdî bi hev bû. Em di eynî bîna de di eynî qatê de bûn em cem hev bûn. Helbet wê munasebetê beşerî nav me de çêbe. Nav yek malbatekî de yek heye alîgirê Dem Partiyê êdî alîgirê Hudaparê. Yani mumkin e ku yekî dî alîgirê partiyekî dî be jî. Heta dibe ku namzedê partiyekî dî be. Nav yek malbatekî de mumkin e ku çend namzed jî derkevin. Ev ya tiştekî tabiî ye. Bi rastî yanî bi qasî ku ez zanim, qasî ku ji min re hate gotin, wexta ku çûne seyra wê lîstika futbolê yani haya wan her duê ji hev tune bûye. Li wê de rast hev hatine. Ji ber yek fotoğrafekî li aliyekî qiyamet rabû. Li aliyê me em diya dibin tiştekî tiştekî siruştî ye, tiştekî tabiî ye. Û ji niha pê de jî em ê bi hev re bijîn. Em viya dibêjin. Li pêşiya me hilbijartinek heye, ne cengek heye. Em diçin hilbijartinê, em naçin herbê, em naçin şer û pevçûnê. Ew partiyê din jî ne neyarîn me ne, raqîbê me ne di qada siyasetê de. Lazim e siyaset bi zimanekî paqij. Ji bo berjewendiyên milet çi lazim e bi wê şeklê bê meşandin. Ê me em dixwazin bi wê şeklê siyaseta xwe bimeşînin. Lê hinek camêr qê tundî ji xwe re kar dihesibînin. Hema maye ku namzedê xwe vekişînin. Win bi kiryarên Hizbulahê têne tawanbarkirin. Dem Partî bi kiryarên PKK tê tawanbarkirin. Axir yanî li ser vê meselê esas weke xwîn di nava her du aliyan de hebe. Ew rewş wê heta kengê berdewam bike. Hûn weke Hudapar ji bo dawî anîna vê xisariyê ez bêjim, vê rengê xwînê ji nava Kurdan rabe we daxwazek, niyetek heye divê çi bibe yan jî kî bibe navbeynkar? Yanî bi rastî navbeynkar jî ne lazim e. Yanî em vê dibêjin ne em berpirsê kiryarê Hizbullah in ne Dem Partî berpirsê kiryarên PKK'ê ne. Em hizbek siyasî ne. Em partiyek siyasî ne. Dem Partî jî partiyek siyasî ye. Belkî ji alîkî mesela Dem Partî yan jî ê di pêşiya wan de belkî navê wan tiştekî dî bû ku em pişta xwe didine filan çiya, pişta xwe didine filan rêxistinê. Heta îro me tiştekî wisa jî me negotiye û nabêjin jî. Eger ji bona çareseriya pirsgirêka memleket rê û rêbazên siyasî me daye ber xwe, lazim e zimanê me jî li wî gorî be. Ew kesê ku siyaseta wî ji me cuda be, ne lazim e ku em wî wek neyar bihesibînin û bi wî zimanê pê re xeber bidin. Ez hêvî dikim ku êdî jî bi vê şeklê li vê meseleyê nezer bikin, ew jî vê qebûl bikin, wê mesele bi xwe çareser bibe. Gelekî spas. Serokê Giştî yê Hudaparê Birêz Yapıcıoğlu li pirsên me bersivandin hem di navbeyna wan Dem Partiyê de ew hin awêneyên ku di demên dawî de derdikevin hem jî li ser hilbijartinên giştî yên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê germ û gurrayiya hilbijartinan wê dewam bike. Em ê jî bi karên wiha bi rengên wiha li ser rûmala xwe ya hilbijartinên berdewam bin.